Belê bînerên hêja ji 13 tîrmehê ve binpêkirinên dijmirovî li Swêdayê têne pêkanîn. Nemaze ku di van deman de kuştin revandin jî ser zêde bûne. Ji 13 tîrmehê ve hêjmara kesên ku li Swêdayê hatine kuştin bûye 1448 kesan. Ji derveyî dorpêça li ser Swêdayê tê meşandin. Li gel wîna komkujiyê têne kirin hêjmara jinên ku li Swêdayê têne revandin jî zêde dibin. Belê bi vîna ve jî vê sibê karwanekê alîkariyê derbazî Swêdayê bû. Bi vê yekê re jî ev têrê nake bangawazî tê kirin ku hîn zêdetir alîkarî derbas bibe. Heman demê kesên ku li wê derê komkujî pêk anîne jî werine darezandin. Bîlançoya şerê Swêdayê ku ev zêdetirî du hefteye dewam dike her diçe giran dibe. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan ya Sûriyê daneyên nû parve kir û ragihand hêjmara kuştiyan derkete 1448 an. Li Swêdayê qaşo agirbest di meriyetê de ye lê çekdarên hikûmeta veguhêz a Sûriyê her roj bi moşekan êrişî bajêr dikin. Li rex van êrişan jî hikûmeta veguhêz dorpêçeke giran li ser Swêdayê ferz kiriye. Ji ber qutbûna rêyan bi herêmê din û hundirê Sûriyê re tu madeyên sereke yên xwarin û alîkariyan derbasî bajêr nabin. Li kêleka wê jî kehrebe her tim qut dibe, stasyonên kehrebeyê û avê ji ber êrişan ji xizmetê derketine. Ji ber dorpêçê firinên Swêdayê jî li ber rawestandinê ne. Rêxistinên sivîl û mirovî yên herêmî banga lezgîn li aliyên peywendîdar kirin da ku korîdoreke mirovî were vekirin û alîkariyê li şêniyan belav bikin. Xelkê gundê Kefer yê li derdora Swêdayê daketin qadan. Durziyan rêveberiya desthilata nû û dorpêça li dijî Swêdayê şermezar kir. Her wiha beşdaran eşkere kirin ku ew nahêlin çekdarên hikûmetê derbasî herêmê wan bibin. Vê sibê karwanekî alîkariyê mirovî ku ji 27 kamyonan pêk tê derbasî Swêdayê bû. Di vî karwanê de 200 ton ard, 2000 sêlikên tenduristiyê û gelek madeyên din ên pêwîstiyan heye.